Hediya Şemo berdevka Yekîtiya Jinên Êzîdî. Ji xwe serî de em bêjin ji bo salvegera yazdemîn ya fermana Şingalê hemin şehîdê fermanê û kesayeta şehîd Mam Zekî de û şehîd Bêrîvan de û şehîd Arîn Şêx de hemin şehîdên Tevgera Azadiyê jî em bîr tînin. Ji xwe we jî anî ziman ev 11 sal li ser fermana Şingalê ser gelê Êzîdî derbas bû. Lê em bêjin kesê ku ew ferman dabûn meşandin, kesê ku gelê Êzîdî koçber kirin, bê cih û war kirin, keç û jinên Êzîdî revandin, heta niha ew kes nehatine cezakirin tevî gelek rapor, gelek kar û xebat hatiye kirinê, gelek civîn hatine çêkirinê lê mixabin em bêjin ev kesên ku fermana 2014 em bêjin meha heşta ku Fermana 74 a ser gelê Êzîdî hatibû, beriya wê jî ew qas ferman hatibû ser vî gelî lê vî gelî ola xwe, behoriya xwe anîbû bi rê û rismê xwe. Ê ji ber ku em bêjin ola Êzdatî ola herî kevnar e ser di navbera heme ol û behoriyê hatîn de jî heta roja îro jî di ber xwe dana ola xwe bernedan, rê û rismê xwe bernedan lê em bêjin fermana 2014 jî Wekî fermana destpêkê ku ser gelê Êzîdî de hatî bi destên bêjin xêrnexwazê vê ol û behweriyê destên qirêj ketin vê olê di fer 2014 jî ew kesên ku ferman anîbûn ser gelê Êzîdî dîsa jî em bêjin dewletên ku naxwazin aşîtî aramî di navbera gela de çêbibe em bêjin sereke jî dewletên navnetewî wekî dewleta Tirk ku Em bêjin alîkariya gelek kesan û gelek dewleta heta ku êrîşa 2014 li pêşî çavê hemî cîhanê ferman hat çêkirinê heta roja îro ew kesê ferman kirine ew kesên sûcdar jî nehatine cezakirin û nehatine muhesebekirin jî. Yanî em karin bêjin kesên ku sûc kirine nehatine derizandin em bêjin komxebat hatin çêkirinê ji rexê gelek Xêrxwazê Êzîdiya ve ku vê fermanê em bêjin wekî yanî bêjin wekî jenosîd ser Êzîdiya hatî kirinê resmî bê qebûlkirin lê heta niha nehatiye qebûlkirin. Yanî wekî em bêjin fermana ser gelê Ermenî de hatî em bêjin 1915 ku 100 salî ser e derbas bûye yanî hê em bêjin nû îtîraf pê hatiye kirinê em bêjin îro Komkujiya Şingalê jî di wî warî de ye dî yanî dewletên naxwazin ku van insana ceza bikin ji ber ku destê wan jî di va karê xerab de heye ji ber wê ke jî belkî civîn çêbûn ji bo muhakemekirina em bêjin DAIŞ'ê ku bûn sûcdar em bêjin li Rojava de li gelek dewletê cîhanê jî Lê mixabin ew ew netîca ku jê derkeve ew kesên ku sûc kirine bên derizandin hê nehatine derizandin. Lê Şingal jî îro rewşa wê hatiye guhertin. Yanî ji rewşka ku em bêjin êş û azarê xwe îro xwe bi hêz kirine, xwe bi qewet kirine. Ji xwe niha em behsa pêkhateya kin yanî em behsa em bêjin wek ew bêjin kêmnetew Lê ne Êzîdî û ne Elewî jî û ne Dirzî jî ne kêm netew bûn. Yanî ew kesên esîl bûn yanî ê cih û war bûn. Mesela bêjin çi li Şingalê bê çi yanî em bêjin li Iraqê wekî ku qesmandina hatî çêkirin çi li Iraqê bê çi li Sûriyê bê. Yanî em Dikarin bûyerka dijî pê ve girêdin. Em bêjin dema dagirkiriya Efrînê 2018 her wiha Serê Kaniyê 2019 dîsa li wir jî em bêjin gelê me Êzîdî hebûn. Yanî em bêjin dîsa dîrokê xwe dubare kir, ferman xwe dubare kir ser Êzîdiyê Efrînê, ser Êzîdiyê Serê Kaniyê hem jî em bêjin kuştin, revandin, em bêjin cihê ol û behwerî ê Êzîdiya rûxandin. Yanî 22 gund li Efrînê hebûn, em bêjin Serê Kaniyê hebûn. Îro em bînin ew cihê olî, ew mezarê olî heme hatine rûxandin, heme hatine xerakirin. Yanî girêdana em bêjin fermana Şingalê ku îro di rewşa Sûrî ya nû de em bêjin piştî ketina sîstema Be'es ku her kes kêfxweş bû, Sûrî azad bû, Sûrî ê ber xêrê ve herê Sûrî ê ku em bêjin rewşka nû derbas bê lê mixabin me dît îro kesên ku ferman anîbûn ser gelên Êzîdî wekî DAIŞ bûn xwe guhertin cilê xwe guhertin derbasî berava Sûrî bûn ser jinê Elewî de dîsa jî kuştin, revandin, tarankirin, wêrankirin yanî heta giha. Şewitandina xwezayê yanî em dikarin bêjin ne însan ne xwezayê ji destê wan nefiltî. Her wiha em vegerin ser durziya jî ku durzî jî pêkhateyî yanî ku bi salan e ser xaka Sûrî jiyan kirine bi cihê wan heye yanî wekî em bêjin Cihê wan ê esîl di vir de heye lê dîsa jî dîsa jî ser wan ferman dubare bû. Yanî ev girêdan heye ev naxwazin yanî kesên ku va êrîşê xerab bikin naxwazin ev kesên ev pêkhatiyê di Sûrî de bi hev re wek hevî biratî jiyan bikin. Yanî Durzî jî îro rastî êrîşa hatin rastî fermana hatin. Em bêjin jinên Durzî ku destpêka Şerê ku li wê dê çêbû jîn hatin kuştinê. Yanî encamê de em karin bêjin gava çete berê xwe bidin ku dê destpêk jin û zarok hedef girin. Yanî ev jî tê xweyakirin ew xwazin di rêya jin û zaroka re civakê hilweşîn, civakê talan bikin, civakê wêran bikin. Ji ber wê jî heme êrîşê ku çêbin jî destpêkê destê xwe tavêjin jina. Yanî ev jî tê xweyakirin em bêjin kîna wan, heqda wan himberî Jina ku karin îro jinên êzîdî ne, jinên elewî ne, jinên durzî ne karin xwe bi rê ve bibin. Yanî heta niha bijin rê û rismê xwe yê olî behweriya xwe ku tiştê pê dîtin bernedan. Ji ber wê ku jî naxwazin aramî, aşîtî bikevin navbera gela ev gel bi hev re bi edalet bo kevî jiyan bikin. Ji xwe yanî fermanê hatin ser gelê êzîdî ne hindik bûn. Lê em bêjin behwerîk hebû ku ev ol bimînê saxlem heta roja îro. Em nabêjin belkî hinek însanê me dûrî ola xwe ketine lê heta roja îro jî em bêjin taybet jina êzîdî ku di nava civaka wî de di ola êzîdatî de ku cihê wê di nava civakê de hebû em bêjin Yanî em hinkî vegerin dîroka ola êzdatî em bibînin gelek jinên qedirbuha hebûn ku parastina xwe kirin û parastina ola xwe kirin. Yek ji wan jî em bijîn Meyan Xatûn dema Osmaniya de ku ew jî wek jinka êzîdî bû ku piştî em bêjin Osmaniya fermana bavê anî yanî em bêjin hevjînê kuştin wê jî Nêzî 50 salî serweriya Êzîdiya kir bi giştî jî wek jinên Êzîdî. Ya din jî em bêjin dema fermanê de ku jinê Êzîdî rêxistina xwe xurt bikin em nabin rêxistin bi rêxistina wan bêhtir xurt be belkî rastî fermanê nehatine. Yanî em karin bêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku bi navê şoreşa jin jî hatî kirinê yanî ferq û cudayê çi di Rojava de çi ganî ferq û cudayê nebû. Ji ber wê ke jî em jî wek Jinên Êzîdî Rojava destpêka şoreşê me jî milê xwe da milê hemê jinên heyî bijin jinên Ereb, jinên Suryan, jinên hemê pêkhate ku îro di nava şoreşa Rojava de mezin bûne di mafê xwe kirine. Me jî milê xwe da wan ku em bi hev re karîbin xwe biparêzin. Yanî îro di Şingalê de em karin bêjin Rêveberiya Xweser ya Şingalê hatiye avakirin sazî û dezgehê Şingalê hatine avakir ji Êzîdiya her wiha di Rojava de dema şoreşê de heta roja îro wek jinên Êzîdî cihê xwe gelek sazî û em bêjin mecalisê rêveberiya xweser girtin yanî ji bo em karibin xwe biparêzin her wiha em bêjin hedef û armancê me jî avakirina yekîtiya jinên Êzîdî em bêhtir karibin xwe bigihînin heme jinên Êzîdî ku li ku derê bin em karibin xwe rêxistin bikin em karibin xwe li dora hev kom bikin yanî îro gava jinên Elewî jî rêxistina xwe xurt bikirina yanî jinên Durzî jî rêxistina wan yanî hebû me dît destpêka aloziya ku Swêda çêbû ew jina ku karîbû heft çeta jî bikuje ji wan û tarî ew jî hat ew jî şehîd bû yanî îro tê xwestinê ne ji jinên Êzîdî û Elewî û Durzî yanî hemin jinên heyî xwe rêxistin bikin karîbin ji bo êrîşin yanî êrîş xelas nebûne ne ser jinên Kurd ne ser jinên Ereb ne ser jinên Siryan yanî îro jin hemû di bin êrîşê de ne lê tê xwestin em hemû xwe rêxistin bikin em karîbin hemû jî bi yek destî bi yek rengî li hemberî êrîşa bisekin yani cudayî nîne jinên Êzîdî jî êş kişandin Elewî jî êş kişandin Durzî jî êş kişandin em bijin jinên.